Plangeriye nû yên xeter. Ramazan ölçen. Pêşketinên li rojhilata navîn careke din bûne mijara serekeya siyaseta navneteweyî. Îro roj di rojevê de plana Serokê Amerîkayê Donald Trump a li ser Xezayê heye. Li ev plan jî hin beşek ji plana li ser dizayna rojhilata navîn e. Beşek ji plana li ser derya navîn ango derya Spî ye. Dêhna xwe bidinê. Hema piştî plana li ser Xezayê hatina rojevê ya Qibrisê hema wisa ne ji xwe bere. Projeya mezin a rojhilata navîn ku piştî şerê sar hat bû rojevê bi awayeke rêvîzebûyî gav bi gav dikeve dewrê. Pergala serdest a cîhaniya kapîtalîst bi van minawre û projeyan xwe ji nû ve tehkîm dike. Xitimiye, dirize û cîhanê jî bi xwe re dirizîne, lê tevî vê jî dizane heta ku li rojhilata navîn nebe ser wer nikare pergala xwe hema wisa birêve bibe. Em vegerin ser plana Agiribestê. Wisa yeqîn dikim ku beşek ji plangeriya li ser herêmê ye. Tevî ku pêkhatina wê zehmet xuya bibe jî em bêjin Agiribest pêkhat û plana Trump gav bi gav li Xezayê ket dewrê, lê dîsa jî ji ber dînamîkên nê herêmê û rewşa li herêmê xuya ye ku hevsengiyên xirabûyî hema wisa zû wê çênebin. Kevir ji ciyê xwe leqiya. Îcar ev plangerî her çiqas bandorê li welatên derdorê bike jî herîzê de wê bandorê li Tirkiye û Îranê bike. Tirkiye û Îran li herêmê dewa hegemonyayê dikin. Dixwazin statûkoya xwe biparêzin. Em ê li Tirkiye binêrin. Tevî ku li vî welatî pêvajoyeke lêgera çareseriya siyasî ya ji bo pirsa Kurd di rojevê de ye, radibe di statûkoyê de îsrarê dike. Ev jî bi xwe re aştiyê na, lê dibe ku şerbîne. Dêhna xwe bidinê, hefteya bûhurî li Qendîlê balafireke bê mirov û çeklêbarkirî ya artêşa Tirk hat xistin. Ev balafireke êrişê ye û dikare ton û nîvek bombe li xwe bar bike. Dîsa serê vê mehê, Serokkomarê AKP'yî Tayyip Erdogan tezkereya şer şandiye meclisê. Di tezkereyê de dîsa dibêje ku dema hewceyê pê hat dîtin wê eskeran bişînin nav Iraq û Sûriyê. Erê, weke welat dibêjin, Iraq û Sûriye lê bi nav jî dikin. Dibêjin, li sînorê meyê başûr teror heye. Hem li başûr hem jê li Rojava hebûna Kurdan weke terorê dibînin û wisa bi nav dikin. Li aliyê din jî xwe wisa nîşan didin weke ku dixwazin çareseriyê bi pêş bixin. Tedît di kurmanciyê de gotinek heye. Dibêje ev ne fem be, ev çi be ne. Aynî wisa ye. Erê rast e. Rêber Apo bi înisiyatîfa xwe pêvajoyê birêve dibe. Tevgera Azadiya Kurdistanê ji bo pêvajo li ser esas û bernameya Rêber Apo encamê bide dixebite. Kar dike lê li aliyê din balafirên li ser Qendîlê tezkereya şer li meclisê heqareta li Rêber Apo û jinan hene, hîn jî êrişên qirkirinê hene. Xulase, hebûna Kurdan a êdî nayê înkar kirin, weke diyardeyeke hebe jî ji bo Kurd azad nebin, ji bo weke civakeke demokratîk di nav aştiyê de nikarbin jiyaneke nû ava bikin, peyayên dewletê de ku dolaban digerînin. Li vir ya ku bê kirin jî hîn bêhtir xwe birêxistin kirin û bilindkirina daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apoye. Em Kurd encaq bi vî awayî dê dikaribin plangeriyan pûç bikin. Em xwedan wê hêz û şiyanê ne. Em xwedan wê fehm û ferasetê ne.